Vê mijarê gotûbêj dikeyn digel birêz Umran Mansûr, parêzer ji Parîsê ku dê digel me dabîtin. Birêz Umran, êvar baş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 ê. Destpêkê ev seredana şer'î ji bo Ehmed Şer'e ji bo Sûrî yan biborin ji bo Fransayê çawa dibînin? Ev vê yekê digehînîtin ku îtir Yeketiya Ewropayê jî dixwazîtin giringiyê bi Ehmed Şer'î biketin û bibite dîfaktoyek. Êvar baş bûn temaşevan hûn hêja. Bi rastî ziyareta wî ya yanî hatî di qonaxekê gelekî zehmet de li ser Sûriyê çêbûye û Fransa dixwaze weke yanî mesajekê bişîne ji Sûriya re ku ez dev ji we bernadem em bi we re ne. Serokê ê derfetî yê Sûriya Ehmed Şera hatî vir di nirîna min de yanî Fransa dixwaze weke mektûbkê xurt bide. Bi nirîna min de nehatiye rêk diplomasî jêr veke, hatiye jêr bêje tiştê ku Fransa dixwaze ji hikûmeta a Sûrî çi dixwaze piştî ku tiştê çêbû li hundirê ê Sûrî ji gelek tişta yanî ew rexnê wî çêbû li ser nêzîkbûna Kurda, tiştê çêbû li aliyê birayê min ê Elewî, tiştê çêbû li aliyê birayê min ê Drûz. Ev tiştê çêdibe li hundirê Sûrî, polîtîka Frensî gelkî zelal e ji vî alî de ji ber ku li gor Fransa li vir dibêjin Eger em dev ji vê hikûmeta nû berdin a di derfetî jî yanî mueqet hatiye Sûrî wê cî de erd vegere ji DAIŞ re û ew naxwazin Frensî ev rê vebe ji keskê re. Yanî bi rastî jî heta ana tiştê çêdibe bi hikûmeta a Sûrî re, hikûmetek misilmanê eşk in, navê kare îdara Sûrî bike, gelek soz dan mixabin bêjin jî lê ne rast derketin, derew derketin, di warê aborî de be çi di warê polîtîk de be. Heta ana guftugotê wan qels bûn, yanî em zanin pê Ewropiya di meha pêşî de wexta diktatorê ê Şamê çû, nerîna min de jî ew yanî sînaryoyan hatibûn nivîsandin ku çûna wî here yanî ez ê bêjim. Fransa yan bijin Emmanuel Macron yanî dixwazîtin çi rolekê bigêrîtin di Sûriyeyeka nû de? Yanî cih destê Fransayê di Sûriya nû de dê çi bîtin? Tiştê nayê gotin li ser ragihandinê yanî mujtemea duwelî, tevgeyê Ewropa, Amerîka giş dixwaze di do di do pênc çar biryara di do di do pênc çar bê yanî aplikasyon bê bê tebqandin yanî divê çêbe ev biryar yanî bi mana destûrek bê Sûrî re xelkê li Sûrî tevayî tê de bin çi Kurd bin çi Drûz bin çi Elewî bin mavê wana bên parastin zimanê wan bên parastin Sûrî ilmanî be Sûrî dûrî ev karê çê dibe ji terorîstê be Sûrî tedil cîranê xwe neke çi Libnanê bi taybetî û çi Îsraîl û çi heta Tirk jî yanî Di nerîna min de dixwaze weke Sûrî yanî hundirê Sûrî weke federalî federalîzm bi hebe ji bo xelkê li Sûrî. Çunku yanî kesî hatine Sûrî em zanin pê Sûrî yanî 1920 jî de wexta dibû dewlet berê ne dewletek tenê bû yanî em yanî. Zor baş e Ka Umran. Kewate ev pêşwazîkirina fermî ya Fransa Emmanuel Macron ji Koşka Elysee li Ehmed Şer'e bo yekem car. Yanî ev yeke dê qenaetê ji bo welatên din yên Ewropî dirust ket, bo Amerîka dirust ketin ku hêdî hêdî bawerî ji Ehmed Şer'î bihînin yan bawerî bi Sûriya nû bihînin. Ev sizayên aborî yên mezin ên li ser Sûriye êtir bi temamî rabikin ji bo vê çendê piştevanî Sûriyeyekê bin, Sûriyeyeka hade yan Sûriyeyeka aram dirust bikin. Helbet wilo dixwaze û mesajkê bişîn Fransa lê bi rastî wê bêjim bi zelalî jî yanî Fransa neşandî du Ehmed Şera ji bo îtîrafê bi Ehmed Şera bike weke serokekî Sûrî yê ev serok yanî mueqet e ji Sûriya re û gelek daxwaziya Ewropiya danîbûn ser masê jê re di meha pêşî di cînanî yê Amerîkana gelek soz û gelek daxwazî jê xwestin û soz jê stendine. Lê heta ana bi cî nanîne. Em ê binerin yanî bê Ehmed Şera wê çi bêje li hundirê Frensayê. Frensî wê mektûbkê xurt jêr bişkînin, şandinê dûyîna bi xweşkayî jêr bêjin tiştê ku dibî îro ro li Sûrî ne salhê te re ye ya na wê bi rastî me bêjin yanî bera em vê jî bêjin wê Ehmed Şera bê rahiştin yanî bi qewetê bê bi xweşkayî bê bi zorê wê bê rahiştin. Tiştê ku çêdibe li bin tawlê tiştê ku em li vir dibînin Ehmed Şera çênabe wilo îdara Sûrî bû ku çênabe Sûrî di nerîna min de weke grûpekî terorîst bû îro ro li Şamê rûniştî li Qesr yanî Sûrî îdare dike heger. Heta ku di warê îdarî jî de nekar îdare bike, em zanin pê meaşê xelkê nedan wana, em zanin pê soz dan xelkê ku bibe 400 serê sedî ku meaş zêde bikin ew jî ne rast bû. Em zanin pê heta ana gelek soz dabûn ku eman çêbibe tune, gelek cerîme çêbûn li Sûrî, ev tiştê kuştinê ku çêbûne gelek ji wan hîn derneketine ser masê jî. Gelek xelk hatine kuştin çi Drûz çi li aliyê Elewiya heta ana ji aliyê Kurda jî di wa azad Baş e kak kak Umran. Kewate bila dawî pirs eve bîtin. Yanî Ehmed Şer'e ew a te behs kirî serbarî vê yekê tevî vê yekê bes kesekî bawerî pêkiriye ji aliyê gelek welatên navçeyî û welatên derve. Yanî di navçeyî de ve Qeter e, ve Îmarat e, Siûdiya ye, Tirkiye ye, piştevanên serekiyên Ehmed Şer'î ne. Îtir niha me dît ku Ewropa jî sibehî bi fermî pêşwazî ji Ehmed Şer'î dikin. Kewate Ehmed Şer'î dibîj dê şên bêjîn, dikarîn bêjîn boye ew ektere ku bibîte cihê rezamendiya komalgeha nêvdewletî. Yanî divê min xweş bê dervin. Her dewletek û her welatek berjewendiyê wê heye di Sûrî de. Em nikarin di vê deqeyê de ji ser gişî bînim ser masê lê her dewletek li gor berjewendiyê xwe bi Ehmed Şer'e dû distîne. Û Ehmed Şer'e divê nas bikin hatî ser hukm di riya înqîlabekê eskerî re ge em bixwazin rengekî yasayî bidêne yanî Ehmed Şer'e nehatî bi întîxabata nehatî hilbijartinê de hatî girtî û bi rastî derfetek mezin dayê xwe 5 sal yanî dayê xwe. Heta ana guftûgota îna bi miletê Sûriyê çênebûye, Baş e tiştê ka çêbûye Imran me îsta her çawa bîtin Ehmed Şer'e ji Beşar Esedî baştir niye ji bo Sûriyan? Na helbet min e em nikarin yanî ana ge em bên Beşar Esed baş e ya Ehmed Şer'e baş e her du jî dîktator nîro her du jî hatine ser vî miletê hanikê di nerînkê de lê her yek taîfak ew anîbû û her yek jî bi qeweta taîfa xwe hatibû. Em ê vê jî bêjin bi zelalî lê wexta em bixwazin nerînek xwe bêjin weke Kurdê Sûrî weke heta mujtemeyê duwelî çi Ewropî çi Emrîkan çi kesê dor na heta ji dewleta Misir ew Ereb bin jî ew dixwazin Sûrî newlo be hukmekî demokratî be hukmekî ne gelekî Musulmantiya Tamam. jî bera Musulman jî lê ev derfeta hanikî heta ana ne Ehmed Şer'e dayî me û ne Beşar Esed ê 50 salî miletê Sûrî dizî û diktatorekî bi rastî yekî dîrokî bû ser Sûriyê. Zor baş e. Ka Imran ez bawer im yanî hêjta beyan nebûye ku navaroka Emmanuel Macron û Ehmed Şer'e dê ser çi bîtin lê ev konferansa yekrêziya niştîmanî û yekhelwêstiya Kurdan ku li Rojavayê Kurdistan li Qamişlo birêve çû destê Fransayê jî tê dabû, piştevaniya Fransayê jî tê dabû. Hetmen ev jî mijareka dîke dibîtin ji bo vê yekê ku Şamê tê bigehînin ku giringî bi vê yekrêzî û yekhelwêstiya Kurdan bidin. Yanî min çopan di konferansa me li vir li Fransa, Fransa gav bi gav ware bû. Yanî ev wek min çopan di Fransa ranediket her rojê bi cihekî rûniştî bû li hundirê Kurdistana Sûrî, her rojê bi miletekî re bû, bi partiyê re berdon, her rojê dan û sendinek kir heta ew Amerîkana giyan vê nerîna gî çêbû û hat ser masê yanî Fransî di rolek pir mezin tê hene û nerîna min de wê Fransa vê rolê jî bide Ehmed Şer'e bê divê ev berjewendiyê Kurda jî têkevin destûra Sûrî. Her bijît. Dilbendê bên bizanîn heta sibehî vî demî îtir her tişt zelal dibe, aşkira dibe. Gotûbêj û navaroka danîştina wan birêz Imran Mensûr parêzer ji Parîsa Fransayê digel me bû şêweyekî rasteqo gelekî spas ji bo zanyariyên we.